Şoreşa Rojava bi xwe re modela Xweseriya Demokratîk anî, Asya Vaşûkanî. Şoreşa Rojava ji tevayî Sûriyeyê re bû modela xweseriya herî rast a demokratîk û weke diyar dibe wê bibe çareseriya herî pozîtîf ji tevayî herêmê re. Wê teyîsîna xwe li ser tevayî cîhanê jî bike. Xuya dike ku dê herêmên Sûriyeyê yên din jî vê modelê ji xwe re bikin mînak û di qadên xwe de wê yekalî pêk bînin. Ji xwe modela xweseriya li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jiyanî dibe, hîna li tu welatên Rojhilata Navîn nehatiye pêkanîn. Di cîhanê de jî gelekî nadîr e. Lê teqez divê were zanîn ku çareya herî rasteqîn jî ew e ku demokrasiya xwecihî were rêkûpêkkirin. Weke tê dîtin, HTJ çareseriyeke wiha re xwe amade nekiriye û tenê li gorî xeyalên xwe yên desthilatdariyê diçe. Ew desthilatdariya ku kevnar bûye û belaya serê jin û civakê ye, beriya 5000 salan û heta roja niha berdewam dike. Di serdema niha de jî mirov dibîne ku di kêliyê de dikarin gund û bajaran xera bikin, bibin sedema kuştina bi hezaran mirovan. Ji xwe gelek nimûneyên vê hene. Xezaya wêrankirî jî weke rojê diyar dibe. Rêber Apo di nava peyamên xwe de qala xezayê kiriye û gotiye, Eger em dawiyê li şer û pêvçûnan neynin wê gelek xeza çêbibin. Ew rewşa şerê Îsraîl û Îranê dibînin. Li vir mijara me dewlet nînin. Mijara me ya sereke gel in. Ew xelqên sivîl in ku haya wan ji şeran nîne. Qet beşdarê şeran jî nabin. Hege dewlet ji gel bipirsin wê her kes bêje ji şer û tundiyê re na. Nexwe divê were zanîn ên şeran dixwazin komên çete yên di nava dewletê de ne, navên wan serok û wezîr in. Şerxwaz û tundrew li pey desthilatdariya xwe digerin û hewl didin serweriya xwe berfireh bikin, ji bo wê ketine nava pêşbirkê. Her tiştî ji xwe re dikin qurban. Ez li vir lêborînê dixwazim li ser vê gotina xwe ya ez ê bibêjim. Lê hûn teqez bizanin ez ji gotina xwe yeqîn dikim û dibêjim. Ew serokên dewletan ên di şer de israr dikin teqez çete ne û mirovên ji rê derketîne. Çavsoriyê li gelan dikin. Dema em dibêjin rewşa gelan, teqez divê em tu hêviyan ji wan çeteyan hemdemî nekin. Weke gel pêwist e em çareseriya xwe bi xwe bibînin. Tevayî gel divê zanibin Rêber Apo ji bo tevayê mirovayiyê li çareseriyê digere. Erka me ye ku em rastiyên heyî bi gelan bidin fêmkirin. Hewce ye were zanîn ku ev 27 sal in Rêber Apo bê rawestan ji bo çareseriya aştiyane têdigoşe. Rêber Apo 52 sal in têkoşîna azadiyê dide û 27 sal in dibêje xwişk û biratiya gelan. Gelê Kurd li ser esasê xwişk û biratî, edalet, wekhevî û demokrasiyê perwerde kiriye. Hewl dide vîna gelan li ser pergala dewletê hakim bike. Divê gel û tevayê welatên heyî ji ezmûna Rêber Apo dersan derxînin û dest bi têkoşînê bikin. Şoreşa Rojava li ser ezmûna Tevgera Azadiyê hatiye destpêkirin û her kes jî dizane ku Rêber Apo 19 salan li Rojava û Sûriyeyê ma têkoşiya. Ji bo gel rastiya şeran bibîne û doza azadiya xwe bike, têkoşîn pêş xist. Ez wiha texmîn dikim ku HTŞ û Serokê wê Colanê weke her hêzeke ku nû tê ser desthilatê gelekî newêrek e. Nêzîkatiyên tund û tuj raber dike û weke ku şemitîna kursiya xwe ditirse. Pêwist e pir baş zanibin ku gel kursiyan dişemitîne. Ji ber gel bingehê her tiştî ye û dema xezeba gel bi ser desthilatê de were tu hêz nikare wê rawestîne. Ji xwe gel nebe wê desthilatdar jî nebin. Ji ber vê hewceye desthilatdar gelekî haj ji xwe hebin vîna gel esas bigirin. Nexwe wê têk biçin û wê navê wan jî weke zebalecî derkeve. Ji ber serokên xerab dibin zebale û dikevin nava zebalê. Ji xwe welatên Rojhilata Navîn û cîhanê jî tijî serokên wiha çete û tundrew bûne. Cihê wan jî pir zelal diyar e. Her mirov heta demekê dijî. Weke Rêber Apo gotiye her însan fanî ye. Yanî dawiya her kesî wê were. Lê divê rabihuriya mirov pir pak û paqij be. Hewceye piştî mirina mirovan jî her kes bi hesreta mirov be, bi başî û qencî behsa mirov bê kirin. Ji bo min tenê yek rêber heye û wê her ew bimîne. Ew pêşengê pergala civaka demokratîk e. Eger em li gor Rêber Apo tev bigerin, em ê qet zerarê nebînin. Ji ber ew gihiştiye heqîqetê. 52 sal in ji bo bi me bide fêmkirin têdigoşe. Niha jî divê em weke jin, ciwan û tevayî beşên civakê têkoşîna Rêber Apo jiyanî bikin. Hege tevayî serokên welatan fikir û ramanên rêbertî pêk bînin wê sedsalan qezanc bikin. Dem hatiye li Sûriyeyê, Iraq, Îran û di serî de li Tirkiyeyê rêbazên apogerî esas bên girtin.